لكن تعرف شعب ما يناموا شالو تعرف شالو قبل ما يناموا. Rêxistina Zarokan a ser bi Netewên Yekgirtî ve UNICEF ragihand ku şerê ev çar sal in li Sûriyê berdewam dike, bandora xwe li ser 5 500 000 zarokên Sûrî kiriye. Li navçeya Ğûta Rojhilat li paytexta Sûriyê Şamê, asewar û şûna şerê navxweyî li wî welatî diyar dibin û bi gotina neşteciyên wê navçeyê, ew her roj dibin armanca êrişên hêzên rejîmê ku gelek mal û avahî jî di encam de tên wêrankirin. UNICEF di raporta xwe de ya derbarê rewşa zarokan li Sûriyê de li ser zarê jineke Sûrî ku li Ğûta Rojhilat dijî veguhestiye ku hêzên rejîma Sûrî dibistanan topbaran dikin û ji ber vê yekê zarok li cada û kolanan mane. Ji ber rewşa jiyanê ya dijwar gelek malbat ji navçeya Ğûta Rojhilat reviyane û piraniya wan mamoste ne. Zarokekî wê navçeyê bi navê Eymen El-Huserî dibêje dibistan topbaran kirin, lewra hatin girtin û mamoste jî koçber bûn. Em ji serê sibehê de ji malê xwe derdikevin û li meydan û derdora wê dilîzin û xwe li ber rokê germ dikin. UNICEF dibêje rêjeya zarokên ku li Sûriyê bûne qurbanî yê herî bilind in di şerê ku vê dawiyê li wê herêmê qewimîn. Li gor dateyên Netewên Yekbûyî ne kêmtirî 10,000 zarok di şerê Sûriya de hatine kuştin. Lê UNICEF dibêje dibe ku hejmara rast gelekî zêdetirî vê hejmarê be. Di raporta UNICEF de hatiye gotin ku 2 milyon zarokên Sûrî pêwîstiya wan bi şêwazekî alîkariyê yan jî çareseriyeke derûnî heye. Bi giştî şerê li wî welatî bandora xwe li ser 5 500 000 zarokên Sûrî kiriye. Hinek ji wan li hundirê Sûriyê dijîn û yên din jî li derveyî Sûrî bûn penaber. Her wiha gelek zarok dest ji xwendina xwe berdan ji bo ku kar bikin û ew jî li pey peydakirina aboriya malbata xwe kar dikin. Zarokeke navçeya Ğûta Rojhilat ku şivantiya pez dike dibêje dema em li dibistanê bûn em fêr dibûn lê niha em tenê li pey kar digerin. Nêviyê hevalên min di topbarankirinê de şehîd ketin, dibistan wêran kirin û mamoste jî koçber bûn. Em niha şivantiyê dikin ji bo ku em di pey wê re ji şîrê pez bixwin û vexwin. UNICEF di raporta xwe de diyar dike ku zarokên Sûrî di şerê Sûrî de di şert û mercekî de dijîn ku ne bi destê xwe û berovajî zarokên di bin temenê wan de zûn û gihay dibin. Niha ji 10 zarokên penaberên Sûrî zarokek kar dike. Her wiha ji her pênc keçên Sûrî li Urdunê keçek bi zorê tê neçarkirin ku di temenekî zû de bizewice. Heta berî salekê nêzîkî 3 920 000 zarok li hundirê Sûriyê koçber bûn. UNICEF jî dibêje ku hejmara zarokên Sûrî yên penaber zêde bûye. Bi awayekî di sala borî de 260,000 zarok penaber bûn. Lê niha gihiştiya 1 200 000 zarok û di nav van salên dawî de 425,000 zarokên di bin 5 salan de jî hene. Ji bo programa ARK Edla Ehmed.